Hunermend Ben Wilson li ser rûyê Pira Millennium ya navdar ya Lendenê ketiye ser tanişta xwe û perçeyek biniştê hişkbûyî ku li ser erdê ketiye dineqşînit. Bi nîgarkêşiya wênekê ku gelek biçûk e, yên ku cîhana veşartî li jêr pêyên xwe dibînin, ji bo min bi rastî balkêş e. Eger berê xwe bidenê dê bînîn ev yeke jî peywendî bi têkehiştinê ve heye. Hûn dizanin, dirustkirina cîhaneka nû û şêwaza bînîna tiştan bo min çareserkirina pirsgirêkan e di jîngehê de. Tişteke ku hatiye avêtin û wan vediguhêzin bo tiştekî ciwan. Hêvîdar im sûdê û ramanekê bigehîne. Tiştên ku gelek kes bi awayekî çalak jê dûr dikevin an jî bi hêsanî nabînin, Wilson wekî fersendekê dibîne ku perçeyeka biçûk ya binêştê avêtî diguherîne tiştekî xweşik, di heman demî de rêkek e ku mirov geştyaran keyfxweş bikit û herwesa bala wan rakêşit da ku jêr pên xwe ji nêzîk ve bibînin. Ya giring ew e ku benîşt di binê têla asinî de ye. Ji ber vê yekê caniya her pirkekê ew e ku ew hemî bi şêwe û qebarên cuda ne û çi yeksanî nîne. Li stûdyoya xwe ya li bakurê London, Wilson li ser kaşî û mozayîkan nîgaran dikêşit ku wê bibin beşek ji neqşên ser dîwarên bin erdê yên şemendefir di bin re diçit. Wilson dibêjit hemî neqşên wî niwêneratiya kitêbek ya bîreweriyên wî dikit û ev wêneye cejna jiyana min in û ew kesên ez giringiyê pê didim. Ez wisa dibînim ku ew gelek zîrek û afirêner e. Tenê pêwîstî bi reng û erdekê heye. Bi rastî gelek baş û ciwan e. Mebesta min ew e ku benîştekî zêde li ser vê pirê heye. Aliyê serveyê biniştê hişkbûyî yê li ser erdê ketî ne girêdayî yasayên navxweyî û neteweyî ye ku Wilson dibêjit bêyî xirabkirina milkê giştî ew dikarit wan neqiş bikit. Ez ji vî karê hunerî gelek hez dikim. Ew jîngehê bi rengekî cûda diparêze, ji ber ku ew kilêşê avêtî yê li ser vê pirê bi kar tîne û bi rastî vê pirê ji berê delaltir kiriye. Gelek hunerên wî ji aliyê rayedaran ve ji cihên giştî hatîne rakirin, lê bi sedan nexşên wî yên li ser pira Millennium bêyî destkarî heta niha jî mane. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.